Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî ji malpera Amerîkî Monitor re axifî, behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê kir. Mezlûm Ebdî dibêje, di navbera wan û Tirkiyê de berê pêwendiyên eskerî û dîplomasiyê hebûn. Lê dema ku Tirkiyê pêvajoya aşîtiyê bi PKK'ê re sala 2015 xerab kir, êdî vê carê Tirkiyê dest pê kir êrişî HSD û YPG'ê bike. Fermandarê HSD'ê dibêje, ew Kurdekî Sûrî ye, pêşeroja xwe li Sûriyê dibîne û Abdullah Ocalan jî sembola Kurdên Rojava ye got, her wiha Kurdên din jî Ocalan ji xwe re weke sembol dibînin. Lê got, em naxwazin bibin qurbanê têkçûna siyaseta Tirkiyê li hemberî Kurdên Bakurê Kurdistanê. Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSD'ê di hevpeyvîna xwe de wiha dibêje, Divê Tirkiye êdî nema Kurdên Sûriyê ceza bike û ew gefên Tirkiyê cidî digirin. Armanca Erdogan ji gef û tehdîdan wergirtina piştgiriya Tirkên tundrew e got. Ew pêşbînî dikin, yanî Mezlûm Ebdî dibêje ez pêşbînî dikim ku operasyona Tirkiyê di meha Şibatê de were kirin. Dibe ku Tirkiye êrişî Kobanê bike got. Ji ber ku Kobanê ji bo Kurdan û ji bo cîhanê jî bajarekî sembolîk e. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweser li ser Tirkiye û ewlekariya wê ya netewî ne tehdîd û ne jî gef in. Em dixwazin pêwendiyên me yên aştiyane li gel Tirkiye hebin dibêje û got tu pêwendiyeke rêkxistinî di navbera wan û PKK'ê de tune ye û tu rola PKK'ê jî di rêveberiya xweser de tune. Heta niha Mezlûm Ebdî dibêje, Helwesta Amerîka zelal e û her operasyoneke Tirkiyê jî red dike. Tirkiye dixwaze bi navbênkariya Rûsya hevpeymaniyekê li dijî me pêk bîne, Mezlûm Ebdî dibêje. Got, Sûriye nikare daxwazên Tirkiyê bi şerê rêveberiya xweser pêk bîne û pirsa Kurd li Sûriyê û Tirkiyê û her cihekî din tenê bi riya diyalogê tê çareserkirin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî di berdewamiya hevpeyvînê xwe de got, ew destêwerdanê di beşên din yên Kurdistanê de nakin û naxwazin ji vê ji vê zêdetir êdî zilm li Kurdên Rojava were kirin. Piştî serdana Şamê û civîna li gel Serokê Sûriyê Beşar el Esed, Wezîrê Derve yê Îranê Huseyn Emîr Abdullahiyan li Enqerê li gel Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civiya. Civîna Serokomarê Tirkiyê Erdogan û Wezîrê Derve yê Îranê Abdullahiyan li Navenda Giştî ya Partiya AK Partî ku desthilatdar e li bajarê Enqerê pêk hat. Tirkiye Ji Tehranê dixwaze ku di başkirina pêwendiyên di navbera wan û Sûriyê de bibe alîkar, Tehran jî ji bo wê yekê amade ye. Her li Enqerê dimînim, li Enqerê paytexta Tirkiyê di konferanseke rojnamevanî de li gel Wezîrê Derve yê Îranê Husên Abdullahiyan, Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu got, Ew Kurdên Sûriyê ji PKK'ê cuda dikin û ew xwedî li Kurdan derdikevin. Ew dibêje. Her wiha got, Li gora rêkeftina Astana divê yekîtî û sînorê Sûriyê jî parastî bin, divê Komîteya Destûra Sûriyê jî êdî bigihê encamekê. Çavuşoglu ragihand ku YPG bi alîkariya hinek welatan dixwaze dewletekê li Sûriyê ava bike. Wan, ew ew dibêje, dibêje me yanî Tirkiyê plana PYD û YPG'ê ya xwe gihandina Deryaya Spî vala derxistin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê got, di dema pêş de ew ê li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê bicive û ji Îranê xwest ku di başkirina pêwendiyên di navbera wan û Sûriyê de alîkar be. Abdullahiyan jî Wezîrê Derve yê Îranê got ew bi pêşketina pêwendiyên di navbera Şam û Enqerê de kêfxweş in û ji bo serxistina wan pêwendiyan jî Îran amade ye bi her awahî bibe alîkar. Şu anda PKK ve YPG'nin amacı belli. Niha armanca pkk û YPG zelal e. Bi piştevaniya hinek dewletan berdewam hewla bihêzbûna xwe didin û armanca wan perçekirina Sûriyê ye. Wate mebesta wan damezrandina dewleteke terorê ye. Ew dixwazin raste rast li milê din ên sinûrê me korîdorekî terorê ava bikin. Ev korîdor ji rojhilat heta ku Deryaya Spî dirêj bûye. Destpêkê DAIŞ'ê xwest ku vê korîdorê çêbike, piştre jî pkk û YPG. Me bi operasyonên xwe yên dijî DAIŞ'ê her wiha dijî PKK'ê ev plan têk bir. Lê tevî paqijkirina hin navçeyan ji terorîstan û piştevanîkirina Sûriyên ku vegeriyane, em dibînin bi taybetî li Til Rifet û Minbicê li rojavayê Firatê û her wiha li rojhilatê Firatê jî hebûna PKK û YPG'ê heta ku dê zêde dibe. Em wan dikin armanc. Ev êrişî me dikin. Êrişî ser xelkê sivîl ê Sûriyê dikin. Zilm û guvaşê li ser xelkê vê derê çêdikin û zarokan bi awayekî bi zorê çekdar dikin. Çocuklarını zorla silahlandırıyorlar. Rejimle de bir angajman süreci başladı biliyorsunuz ve. Bi rejîmê re jî qonaxeke peywendiyê çêbûye. Piştî hevdîtinên li ser astên saziyên îstixbaratî, li Moskow bi hêsankariya Rûsyê civînekî sêqolî hat kirin. Di civînê de wezîrên berevaniyê û îstixbaratê jî beşdar bûn. Her wiha şêwirmendê me yê îstixbaratê jî li vê derê bû. Niha jî plana civînekê li ser astê wezîrên derve tê danîn. Me berî vê û piştî civînan jî zanyarî dane Îranê. Her wiha Rûsyayê jî zanyarî dane. Ji ber ku em bi awayekî sêqolî berdewamiyê bi formata Astanayê didin. Di civîna îro de jî me tekezî li ser girîngiya beşdarîkirina Îranê di Astanayê de kiriye. Bi taybetî Rêzdar Serokkomar tekezî li ser vê yekê kir. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız vurguladı. Serokê Sûriyê Beşar El Esed di civîna roja Şemiyê de ya li gel Wezîrê Derve yê Îranê gotibû, Sûriyê di dan û standinên bi Tirkiyê re naçe pêş. Çima? Yanî Beşar El Esed dibêje, ji ber ku Tirkiye hîn jî axa Sûriyê dagîr kiriye û hîn jî piştgiriya rêkxistinên terorîst dike. Di yekemîn karvedana Tirkiyê de li ser vê daxuyaniya Serokê Sûriyê, berdevkê partiya desthilatdar ya Tirkiyê akp ku Recep Tayyîp Erdogan serokê wê partiyê jî Omer Çelîk axifî. Çelîk got Tirkiye li Sûriyê ne hêzeke dagîrker e û rêzê li yekîtî û selametiya axa Sûriyê digire. Dibêje gefa yekem û rast li ser Sûriyê rêkxistinên terorîst in, ne Tirkiye. Ji bo şerê rêkxistinên terorîst dibêje girîng e proseya siyasî li Sûriyê berdewam bibe. Omer Çelîk berdevkê AK Partî got, dema ku amadekarî temam bibin wê wezîrên derve yên Tirkiye û Sûriyê bicivin û gotûbêjên siyasî jî wê di navbera her du welatan de berdewam bin.